Li ser danûstandinên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de daxwaziyên Hikûmeta Şamê ji Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser, her wiha daxwaziya Rêveberiya Xweser û Hesedê ji Hikûmeta Şamê çi ye? Li ser van mijaran mêvandariya Birêz Newaf Xelîl, Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan dikim ku ji Elmanya mêvanê min e. Kak Newaf dembaş, spas tu mêvanê Rûdawê tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas bo we jî bo vexwendinê jî. Gelekî spas. Dixwazim ji wê dest pê bikim. Heta nînha ev danûstandinên ku di navbera HSD û Şamê de çêbûne, di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê çi encam jê derketine, gihiştine çi qonaxekê? Yani destpêkê dixwazim vê bêjim, par wek vî çaxî grûpên çekdar, çeteyên girêdayî bi Tirkiyê êrişekî gelek berfireh dikirin bi mebesta dagirkirina Rojava ji nuqteya yanî ji Kobanê heta Sêmalka. Êrişek gelek berfireh. Bi alîkariya Tirkiyê wek bê dibin dibin wê tarîbûna ge hebû dinya alem mijûl bûbûn bi êrîşa rûxandina rejîmê ew jî mijûl bûbûn bi êrîşa têkbirina Rojava. Lê piştî demekê kin ew ew kesê êrîşkar ji xwe nikarîbûn serkevin. Û kesê gi berê xwe da Şamê di riya Emrîkî û Brîtanya re giya wê baweriyê gi êdî ev hêz têk nare û danûstandin dest pê bû. Ji dest danûstandinê destpêkê ez bi lez bêjim ji danûstandinê ji boyî veguhêz kir veguhêzbûna miletê me yê Efrînê ê gi serencamê dagirkeriya Tirkiyê ji bo Efrînê hatin rakirin ji boyî Rojhilatê Firat ji Rojavayê Bakur û Rojavayê Sûriyê anîn Rojhilatê Sûriyê û piştî wê ji xwe danûstandina yekemîn di navbera General Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî yê Qesed û Ehmed Şerî çêbû, danûstandina duwemîn ew mirov karibe ji peymana ji 8 xaladê pêk hat. Ji wî çerga heta niha her serkeftinekî xwe dibînin ke bi serkeftîne pirsgirêka çêdikin. Heta vê kêlîkê yanî mirov kar bibêje bi destpêka pêvajoya aştiyê gi destpêk bi hinek bandorekî erênî kir gi pêvajo ew ew hate mizekirin lê ji ber Tirkiye hîn neyekdeng e û nexwedî biryar ji bo pêvajoya aştiyê heta vê kêlîkê jî destêwerdanê dike û ji bo wilo jî peyman hîn yanî mirov kar bê tiştekî zêde di pêş nebe. Kak Newaf, di van demên dawiyê de tu jî agehdarî hikûmeta Şamê got ku wan reşpelikek pêşniyaz ji Hesedê re şandiye. Hûn agehdarî naveroka wan pêşniyazan e? Hikûmeta Şamê çi ji Hesedê dixwaze? Ti xwestekê wayî yanî beşekî ji wa wekî Tirkî dibêje, wekî Yaşar Guler, wekî Hakan Fidan dibêjin werin yeko yeko tevlî Wezareta Parastinê bibin û pişt re jî em dibihîzin bê çi dibêjin bi armanckirina tunebûnê. Lê hinek ji wa jî taybet mirov kar bêje Ehmed Şera ji ber Ehmed Şera ne geoka Nerm e ya demokrat e ya hezkirê Kurdayê di baweriya min de ji ber ki bêhtir nêzîkî Emrîkayê û ji ber Emrîkî bi taybet piştî hatina Brad Kober û hevdîtina wî û Tom Barak bi General Mezlûm Ebdê re yanî bêhtir ser wê yekê ser wê yekê sûr wek tê gotin gi peyman her serî ber peyman her serî êdî wek bê tewaz neke hinekî hevsengiyek di navbera Ve vê vê Wezareta Parastinê de ji 18 rengayê, 18 grûbayê, her 18 grûp jî mirov kar bêje yanî tundraw in yan jî berê tê naskirin ki derketin ji derve. Ana tiştê ki qesedê dibêje. Qesede gelekî vekirî dibê em wek bê çend firqe û lîwa di nava artêşê de bin, em ê di Bakur û Rojhilatê Sûrî bin û di Wezareta Hundir jî de bin, asayîş di Wezareta Hundir de bi. û qesedê di Wezareta Parastinê de be, ne wilo tenê jî, ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûrî, hewl jî heye ki qesedê taybet hêzên dij terorê dikaribin li hemû Sûrî şerê DAIŞ'ê jî bikin, ber DAIŞ di kûdekê bi dijminê Kurdayê û dijminê xelkê Sûriyê. Ji dervî wê jî yanî wek me got ji aliyekî di li Bakur Rojhilatê Sûrî bimînin, ne tenê Rojava, li Rojava û li Bakur Rojhilatê Sûrî me bes pê Reqa û Dêra Zorê û û Kurd di Wezareta Parastinê jî de hebin û Kurd di Fermandariya Giştî ya Artêşa Sûrî de hebin. Aha, yani li ser wê li ser wê yekê li hevkirin çêbûye ku Kurd di nava fermandariya giştî ya artêşa Sûriyê de cih bigirin, pile û postê wan hebin. Nav jî hatine pêşkêşkirin, navê fermandarên bilind lihevkirin çêdibe, her lihevkirin çêdibe. Ya Hakan Fîdan tê Sûrî, ya Se'd Şêbanî dire Tirkî. Her Hakan Fîdan tê Sûrî ev cara çarayê her Baş e ew lihevkirina ku çêbûye kak Newaf, navên ku hatine pêşkêşkirin kî ne, ji bo çi postan? Ez nava nizanim, îdia ku ji naxwazim bikim û bawer dikim nav ne girîng in Nalîn Xan. Yanî tiştê girîng kesê fermandariya giştî ya qesedê wa pêşkêş bike ji bo yî di wezareta parastinê de bin ya jî di fermandariya giştî heyet erkan de bin ew yê girîng e û bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe taybet hêza kurd û ereba wekî hejmar jî tedî gelek e karibin di nav vê artêşê de ne tenê Wek em bêjin postekê ji bo bercewendiyên kesayetî yan jî bercewendiyên teng karibin bibin beşdar û bibin çêkerê vê artêşê ya artêşa Sûrî û cuda bi ji artêşa di artêşa rejîmê berê artêşa rejîmê tenê bû jêr digotin Ceyş el Eqadî Xwedê giravî ana artêşa ana jî çêdibe ez bawer dikim hûn jî dişopînin artêşa grûbekê ye. Ew artêş artêşa desteya bi heyet Tehrîr Şam e. Ge ev bibe bi devikî ne peyman ne niviskî bi devikî lihevkirin çêdibe. Wextê ew danûstandin tê û pêşniyar dirin Şamê wek me got ya hevdîtin çêdibin ya Hakan Fîdan tê Sûrî û ev çar car tê Sûrî her care tê Sûrî şer çêdibe êrîş li ser ya Bakur Rojhilatê Sûrî dibe ya êrîşî Şêx Meqsûd dibe yan jî hevdîtin çêdibe Esad Şêbanî dire. Di vê meseleyê de ez vekirî bêjim ge Emrîkî, Brîtanî û Siûdî jî ew bikin û îro bangewaziya Birêz Ocalan jî bo hikûmeta Tirkî rolekî erênî û navbêkar bilîze, ev alî li hev bikin wê hikûmeta Şamê qebûl bike. Lê aliyê ge li dijî pêvajoya aştiyê li hundirê Tirkî heta niha Hakan Fîdan û ê pê re Li dijî wê disekinin ew dibin serdemê sereke heta niha di pêvajo pêş dinan. Bi awayekî devkî jî be hikûmeta Şamê li ser wê razî bûye ku ev statoya leşkerî ya serbixwe ya Hesedê bimîne di nava artêşê de, di nava wezareta bergiriyê de. Tedî bi nav wilo lê nakin, mirov kare vê bêje. Li ser çi li hev kirine? Bi nav bi nav nebêjin tevî tim bêjin bê dibê îndîmac bera çêbe. Nabê bera tevlîbûn çêbe weke ew 18 grûbê gihatin gotin Xwedê giravî me xwe hel kir. Ew xwe ne îndîmac kirine û ne hel bûne û tedî mijarek din e. Qebûlkirin heye gi taybetmendiyekî Hêzên Sûriya Demokratîk hebe di nava artêşa Sûrî de û hebûna we li Bakur û Rojhilatê Sûrî ev qebûlkirin wek min got heta niha heye. Gi Pêş ve dire tim dibe yanî wek min got hinekî di hundirê hikûmetê jî hene li dijî vê meselê disekinin nava hikûmetê de û hinek jî û Tirkî jî bi şêweyekî gelekî vekirî disekinin. Tirkî dibê divê çek bê danîn û yeko yeko derbas bin bi wateyekê de Tirkî dixwaze yanî ev ev qeweta ev qeweta leşkerî nemîne û dixwaze piştî ew qeweta leşkerî ev grûbên xwe yê çete dest pê bikin êrîşî Daxwaziyên Şamê ji Hesedê çi ne heta niha? Nezarelîbûn di wê jî de heye. Wek me got di alîkê de yanî wextê rastî hev tên gelek daxwaz û xwestekê Hesedê tên erêkirin û Hesedê jî di wê derbarê de nerm e nabêje her tiştê em dixwazin divê pêk bê lê pişt wê destêwerdan dibe. Ji bo vê dibêjim erêkirina Amerîka û Brîtanya û Tirkiye hebe wê karibin lihevkirin bibe. Hevkirin çawa bibe? Qesedê hebûna xwe li Bakur û Rojhilatê Sûrî hebe û hebûna xwe jî li deverê Sûrî de hebin wek beşekî ji artêşa Sûrî giştî û beşekî ji wezareta hundir ya Sûrî ji ber em dibînin bê rewş çiqasî qels û lawaz ya Sûrî giştî me rojê dawî dîtin bê çi lazikê çêbû berî wê jî hîn tiştê li Swêda dibin hîn bi dawî nebûne. Lê Ev ev li ber bendî wê yekê ye, ew mîkanîzmê hundirî ê heye Tehrîr Şam û têkiliyê wan a wê li kwî deverê wê rola Tirkî yan jî rola kesê gi naxwazin ev lihevkirin çêbibe çawa bi dawî bikin ev Baş. mesele e. Ew pêşniyarên ku Şam ji Hesedê re şandibû berî çend rojan û Hesedê jî ji xwe bersiv dabû, Tenê di aliyê leşkerî de bû yan jî babetê din jî tê de hebûn, babetên siyasî, deriyên sînorî, samanên siruştî. Tedî ew xal her heşt xal hene, xala pêşî di wê. Lihevkirinê dî ji bo hemû Sûriyê, kesê Sûrî karibin erkdar bin bê ke li aliyê wan ê olî ya li aliyê wan netewî ya li aliyê dibê nerîn, aliyê dî jî behsa civata Kurd karibin yanî beşekî civata Sûrî û hemû mafê xwe destûrê bingehê bigirin. Yanî bikin ez bêjim heşt xalê hene kar li ser wa tê kirin û Sûrî û Qesedê jî fermandariya giştî fermandarê giştî yê Qesedê bi şêweyekî gelekî vekirî dibêje em di rejîmekî yan jî sîstemekî ya dewletê dixwazin nenavendî bi nenavendî siyasî bi û mafê gelê Kurd vî destûrê bingehî di bê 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 çespandin. Li ser sê asta heye. Qesedê heye, Rêveberiya Xweser heye, ji ber Rêveberiya Xweser Bakur Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê û şanda Kurdî heye a li bendeyê îca bi hemû detaya Herêm hikûmeta Şamê nîqaş bike. Yanî sê sê alî hene. Qesedê dawa dewletekî nenavendî nenavendiyekî siyasî dike, qebûlkirin û bicîkirina mafê gelê Kurd destûrê bingehî de û taybetmendiyê qesedê û asayîş hebin û tedî û tefasîl detayê me behs kirin. Rêveberiya Xweser yanî ji bo yî ji bo yî Dêra Zorê, ji bo yî Reqqa, ji bo deverê Erebî û ji bo yî Bakur Rojhilatê Sûrî dire mufawedata dike. Lê şanda Kurdî Bi piştgirtiya rêvebiriyê jî û piştgirtiya qesedê jî ew jî kaxet ku dîtine ku heye a gi 26 Nîsanê derket yanî gi hikûmeta Şamê gavna bavê ji bi qesedê re gerek gava piştî wê jî rêvebiriya xweser jî û şanda Kurdî re dan û standinê bike da ku bigihên encamekî û hebûna gelê Kurd di destûrê bingehî de bê qebûlkirin bê Baş e ew daxwaza nenavendiya siyasî dikin tu dibêjî hikûmeta Şamê çi bersivê dide? Li ser çi vekiriye? Hikûmeta Şamê heta niha mêjiyê wan a ji ji dervî îdara mehellî yanî ew ewa ku 2011 de Beşar Esed pêşkêş kiribû nekiriye û gotinên gotinên grover dibêjin yanî wek nimûne Şera dibêjin dibê Kurd di çavê me de ne yanî birêz Aldar Xelîl got ku em naxwazin çavê te de bin em dixwazin destûrê bingehîn de bin. 2004 de jî Beşar Esed jî got ku gelê Kurd yanî beşekî bingehîn ji tevna civatiya Sûriyê. Bêguman ev gotinê hanê ser kesekî Kurd ne ne biçûk ne mezin ne zane ne zane derbas nabin. Hîn ew hewldan heye û ew hewldan ji aliyekî de ew jî nîcatperest in û ji aliyekî de tedî Tirkî jî qebûl nake. Lê nikare vê rastiyê yanî derbas bike. Ji bo ku bibe Xwesteka gi Qesedê jî dike û rêveberiya xweser jî dike û baweriya min di hersî û wê wê şanda kurdî jî bike gerekî di wê danezara destûrî de elan destûrî de guhertin çêbibe. Elan dest elan destûrî mirov kar bê derbeyekî mezin bû ji ji peymana dehê adarê. Behsa gelê kurd nekiriye, behsa yek netewê tê kirin û behsa yek olê tê kirin. Gi bi ra hikûmeta Şamê ji dil be wê xalin Peymana dehê Adarê wê di elana destûrî ke û gavin berbiçav bavêj. General Mazlûm Ebdê kengî diçe Şamê? Baweriya min di di rojê pêşiyê sersala bê de ge tiştekî neh dernekev. Yanî li gor agahiyê dawî gerek di rojê pêşî bê sersalê here û ew wê yekê jî destnîşan dike ge hinek gav wê bên avêtin ge ne ê siyasî bin jî di aliyê hêzê asayîş de yanî hêzê ewlekariya hundirîn asayîş û di aliyê leşkerî de ji ber xwestekek yanî xwesteka Qesedê jî xwesteka Amerîka xwesteka hêzên derûdor e û dîsa dibêjim Meriv wilo fêm dike mumkin e helwestekî yanî hinek nermtir ji aliyê Tirkî jî bê destnîşankirin û ku neyê destnîşankirin mumkin e Amerîkî êdî bi wê rola Tirkî jî bi dawî bikin û êdî bi xwe destêwerdanê bikin û hinek gavên Di rojên yekem yên sala nû de Mezlûm Ebdî li Şamê be û rêkkeftina di warê serbazî û ya hêzên esayîşê de îmze bike. Di wextê ku Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk dire bêguman wê yanî mijara sereke mijarên yanî mijarên giştî ne ji ber ev hêzê leşkerî jî wê beşek ji vê dewletê bin. Lê tiştê sereke bêguman wê mijarê leşkerî bin û mijarê qesedê û hêzê yanî ew şanda bêguman ew şandek wê herin. Hêza qesede û hêzên dijî leşkerî tedî asayîş bijî ya hêzê dij terorê û hêzê dibin. Yanî ev agahiyê ge peyde dibin. Dîsa Min hin zanyarî hene kak Newaf. Ku dema tu dizanî rêkeftina dehê Adarê biryar bû ku heta dawiya vê salê ji xwe bi dawî bûye bihata cîbicîkirin. Min hin zanyarî hene ku dema cîbicîkirina wê heta dawiya meha Şibatê hatiye dirêjkirin. Ev yek rast e? Hinek bi meha Şibatê, hinek bi heta meha Adarê ji ber yanî Adar yanî bêjin dehê Adarê, dehê Adara bê bi salek derbas dibe ser wêna. Lê bawer dikim ne ne tiştekî qasî em bêjin wela rojek pîroz e û divê di vê rojê wek nimûne rejîma heyî bi xwe jî demin destnîşan dikirin ji bo lêpirsîna biravê bi dawî bibe a digo çê nebû me taloq kir. Ew bi xwe hiştin ev mesele bê yanî stratejîya wan çi bû Nalîn Xan? Em ê bihên em ê demê bixwin û em ê bigihîn ser salê û em ê ji dinya re bêjin Qesedê peymanê cîbicî nake. Lê Emrîkî bi taybet Brad Kober û hêzê Pentagon yan jî bêjin Wezareta Parastinê yan jî Wezareta Şer li gorî demê dawî dizanin detayê vê meselê dizanin. Zanin çi hatî Şamê û çi nîqaş bûyî û bi xwe jî Aliyek in yanî aliyê navbênkar in ji bo ev peyman bi cî bê. Zanin bê kî vê kî taloq dike û kî bi sebebê dervbûna wê. Ez gelekî spasiya te dikim birêz Newaf Xelîl, Rêveberê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Elmanya tu mêvanê min bûyî tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas ji bo te û ji bo karmendên we. Gelekî spas bo te û sersala te jî pîroz be.